Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim. Ji te hez dikim welato. Belê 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 welato. Ji te hez dikim. Ji êşa te, ji birîna te û ji herikîna xwîna te jî hez dikim. Ji xewna te ya ji bo azadiyê. Ji hemî hewldanên te ji bo ji bin penc û êrîşên dijwar rizgar bibî, dîsa jî hez dikim. Belê temaşevanê hêja. Şev xweş. Mêvanê me romannivîs û helbestvanê me yî delal Newaf Mîro bi xêr hatî ser sera ser çavan. Di şeva hicranê de, îşev jî ji xwe di şeva êşê de û di şeva hêviyên mezin de, hêviyên ku belkî rojekê ji rojan em û xewn û şev û taristan û birîn li hevdû rast werin û tiştekî ji hevdû re bibêjin, ew tişt jî 100% wê tiştên azadiyê be. Dîsa jî bi xêr hatî ser seraser çavan. Nav xêrî de bi û çav em jî ji şeva hicranê hemû axa a xwe, axa welatê xwe, êşê welatê xwe, azarên welatê xwe, azarê birînê hê nedermankirî, şerpezeyê li ser axa xwe. Yê bê derman. Birînê bê derman. Êgê bi zayînê re têne nefîkirin û qedexkirin û bi zayînê re bêmaf tên dinyayê. Lewma jî bêmaf bêmaf diçin û ji bo maf diçin. Em silav dikin ji şeva hicranê. Hêvar dik hêvî dikim hemû şevê we bi xêr bin û birînê we di demek de derman bin û bi peyva bi jî hêviya min ew e ge em karibin hinekî hinekî ew êşa we parve bikin, êşa we bikin êşa xwe û êşa xwe jî bigirin êşa xwe jî bigirin bi însana re parve bikin bona ge ûjdan çêbibe, bona ge merhamet çêbibe, bona ge dil çêbibe, bona ge hezkirin çêbibe. Eger hezkirin nebe wê halê me tim ev bi. Belê, belê Newaf. Belê temaşevanên hêja. Em ê berê xwe bidin ji bo yî wilo em bibêjin em dest bi bernameyê bikin û em karibin li xwe û li birîna xwe û li şingala xwe û li êşa mezin êşa mezin a vê serdemê a ku vê kêlîkê em tê dijîn. Em ê berê xwe bidin Ciwan Haco, berê xwe bidin helbesta Ehmedê Huseynî. Û berê xwe bidin Şingalê, em ê li wir pêrgî hev bibin, hinek êşa ji hev re bibêjin û hinek derd û kulê xwe jî ji hev derbibêjin û bangê xwe jî me bigihînin Hewlêrê, Mihabadê û Amedê ji bo ku em bikaribin di serencama dawî de piçekî vê êşê siviktir bikin. Şingola min ê li wir bimîne. Li wê çolistana serberdayî bend û ayetên Xwedê ji pêxemberên serdemê re bixwîne. Destekî xwe ji Mehabadê re bişîne. Bila di singa çarçerayê de gula sor a şehîdan biçîne. Destekî xwe ji Hewlêr re bişîne. Bila xaneyê lêbzêrîn Sirûda Kela Demdemê li meydanên azadiyê vejîne û baskên xwe ji birc û kelehên Amedê re bişîne. Bila deriyê çiyê Şêxê Pîranê destê pêxemberekî bigire û bagera Zagrosan bi gopalê xwe rawestîne. Dilê xwe yê ji genim û zersosinan ji Qamişlokê re bişîne. Bila çekjîn û hogiran, bila Helebçeya min a nazik li koçk û kolanan, li goristana şehîda bimîne, li wir bimîne. Û bi ava gulan rêbaza evînê binivîsîne. Brûsk vedana qederan li qederan vegerîna. Destên xwe li newqa ciyê dialîna û xwîna xwe di dirgûşa xwedan wendan de bilorîna. Bilorîne şingola min ê bilorîne Tac û tac taca serê Kurdistanim bilorîne. Belê belê. Spas ji wan. Spas bo dengê te, spas ji bo hestên te, spas jî ji bo êşa te. Ku êşa me gişand ya mezin û ya biçûk. Belê. Selîmê me şev baş. Şev baş Ehmed. Selîm ez û Nawaf em rûniştîne û em li bin sîwaneya êşa êşa ji xwe ne hewcî sênekî wilo belkî bibe mubalexe lê dîsa jî êşa mezin êşa ku Newaf jî berê behs kir bê derman, bê derman. Di wê çarçeweyê de em çi dikarin îşev ji hev re bêjin di şeva hicranê de? Yan jî tu bi xwe tu dikarî çi ji me re bêjî, ji min re jî û ji Newaf re jî? Belê. Silav li te û mêvanê te û hemê temaşevanên te. Gelekî spas. Êşa Şingalê bi rastî ne gotin tînin ziman, ne helbest hildigirin, ne jî peyvên dinyayê hemî gava bibin rist û mirov bibe siwarê wan wê nikarin vê êşê derxînin. Şingal êşeka ku tenê mirov dikare pê re bigirî. Tenê mirov dikare hêstiran pir caran bêdeng bibarîna û di nava xwe de bi hezar volkanî ji hev perçe biba. Ma gelo zarokekî kî ku dimira û bi naperûşkên diya xwe li serê wî çiyayî tê veşartin, kîjan helbest, kîjan peyv dikare bîne ziman? Zarokên ku ji milê diya xwe tên avêtin ji bo yî birakî xelas kê, xwîşk keçikê xelas kê, yê din bi rê de tavêjê. Kalên ku li çola tên avêtin Da ku zarokekî dê û bavê wan karibin li milê xwe kin xelas kin, kîjan êş dikara, kîjan helbest dikara vê êşê bînê ziman. Keçên ku li bazara difiroşin, ew keçên ku hezar carî rojê tên kuştin, ew keçên ku ne yek in, ne di du ne, bi hezaran e, ki dikare wê êşê bînê ziman? Belê. Ev êş ti care nikare bi gewde bibe. Xencera birayekî ku di pişta mirov de bê zîvirandin, ew êş ti carî wê nikaribe bê ziman. Tenê hest dikarin bigirîn, tenê cav dikarin ziwa bibin û bigirîn. Şingal ne birîna îro a, ne êşa îro a. Êşa zêdetirî hezar salî ku bê derman maye. Êşa ku bûye tabûyek ji tabûyê civata ma ku em cesaret nakin, em ceger nakin ku em li ser biaxivin, em bêjin ev êş ditêşînê. Bi vê êşê eva bi hezarê sala zarok pê mezin dibin. Pê tên lorandin, pê dimirin, lê dîsa jî kes ceger nake ku li ser wê êşê biaxivê. Kes ceger nake ku wê birînê bîne ziman. Kes ceger nake ku li dermanekî ji wê birînê re bigere. Eva 72 carî Şingal tê kuştin. Ev bû 73 car. Ya 73 cara Ne tenê hat kuştin, hat derbiderkirin, hat valakirin. Bi sedhezaran, bi sedhezaran êdî ku ti hêvî nemaya ku li wê xakê vegerin. Êdî ti hêvî nemaya ku li serên wan çiya bizûrin, bi zimanê xwe bakin Xwedayê xwe. Ey Xweda, tu bi hewara 72 miletî ve were û em jî pê re, em jî li pey wan. Ez. Bi hîç zimanekî, bi hîç peyvekê, bi hîç helbestekê ez nikarim vê êşê bînim ziman. Mixabin. Ez di bin de dimînim. Ez tenê çend gotinê din Ehmedê hêja. Ez dixwazim wek derbirînekê ku min ji biraderekî xwe re, hevalekî xwe re ku ji roja pêşî eynî roja komkujiyê li ser rêya Elmanya bû vegerê, li balafirgeha Silêmaniyê bû, dixwest berê xwe bide welatê Elmanya ku li welat ji xwe jiyana wî li vî welatî ya. Dema ku ew komkujî bihîşt, raşt çeka xwe û çû serê çiyayê Şingalê û hîn li wir a. Tenê ev derbirîn min ji wî biraderî re, wî hevalê re nivîsandibû hîn ji roja pêşî de. Ez ê wê ji we re pêşkêş bikim. Belê. Hoy çiyao! Te çend caran hinavê xwe ji vê êşê re vekir? Te çend caran zarokên Xwedê di dilê xwe de veşartin? Ji siltanan, ji mîrekhoran, ji koremaran, ji koremarên birayan te çend cara di wan zinaran de mirî û dîsa ji zikê xweliyê şîn hatî? Ma tu têra çend fermanên din dikî? Tu têra çend êşên din dikî, tu têra çend xencerên birayên xayîn dikî. Di berzbûna te de hîn dengê Dawidê Dêwid pêl dida. Niha ji neviyên wî sirûda manê bi dengê zarokekî tî dinehwirînin. Destek li ser çekê, yek hêstirekî bêdîn. Yek hêsreke bêdîn ji çavekî leheng pak dika, çavekî ku fêrî kirî nebûya. De binehwirîna, em li vir hatin, li vir in û li vir dimînin, em zarokên rojê ne, agir jî nikare me bişewitîne, lê xayintî êşa pişta me piştxûz dika. Belê. Selîm Biçûk helbestvanê me ji Elmanya gelekî spas şev xweş qurban. Şev xweş bimîn dixweşîne serkeftin. Şev xweş. Belê Newaf. Ev giş wilo min ji te re amade dikir ha ji bo îdî tu dest pê bikî. Yanî ciwan û Selîm û ev zemîna ku ana amade yê, zemîna helbestê yê ku em bikaribin bi rastî jî ji xwe ê me yanî ez ê vê jî bêjim ji a niha û berî a niha jî bi du heftiya û hetanî em bibêjin Şingal rizgar nebe her derd û kulê şeva hicranê dê Şingal be. Ji bo yî me. Spas. Ew tiştekî yanî bi min ve girêdayî. Lê dîsa jî em guhdarî bikin. Belê ji xwe jî ez jî di wê nêrina AKK Selîm de min gi êş vî tiştê hanê nikarin û helbest nikarin, roman nikarin ev tiştekî hanê û piştre re birînek hê vekirî. Û hê jî xwîn jê tê û êşa heye a bi salan e. Erê Selîm gelek tişt gotin û gelek tişt jî negotin. Wa diyarê ji bo bernameyê negotin. Lê wer hasil em ê. Dilê wî tije bû lê negotin. Elmuhim tişta herî giring em karibin ana. li helbestê guhdarî bikin û em hêdî hêdî dest bi şeva hicranê bikin a ku a min û te yê ji ber bername a te yî ne wefayê te jê hebe. Fermo. Belê, ji bo wê jî min jî helbest nivisan ser navê Lawijên Şengalê. Belê. Hetanî ge Şengal nebe Şengal û Şengol ez ê jî tim mijara min ê sereke be. Lawijên Şengalê. De bêje Şengala min lawijê mirinê bêje. Yê Xwedê bêje ya lorîkên riya mirinê bêje. De bêje bila Xwedê dakeve û bi hev re bigirî. De bêje Şengala min, lawija lawên Şengalê bêje, ji vê dinyayê re çîroka çargurçikan bêje, bêje me ne di şer de wenda kir. Û 1001 navê Xwedê bêje, bila Xwedê. Biçe bila dengê te biçe Xwedê û Xwedê û xerîbo bi hev re li ser te bigirîn. De bêje Şengala min, lawija pîra Fat û keçikên berbext û bextereş bêje. Bila Nebî Nûh vegere ta ku bi çavê serê xwe vê tofanê bibîne û van jina ji vî halî derîne. De bêje Şengala min, lawija Brahîm Xelîl û ya Baba Derwêşên li ber dergeha Laliş bêje. Bila halê momina bibîne, bêje ya Brahîm de were û vî agirî vemirîne, ger tu nikarîbi li şûna Simayîl xwe bike qurban, dîsa xwe bi vî agirî bişewitîne, bila dinya vê lawjê bilorîne. De bêje Şengala min ê, lawija xerîbo bêje. Ya xerîbên rêya xerîb, ya yên çerxa felekê lê ziviriyay. De bêje bila felek li quba xwe bizivire. Bila xerîbo dîsa xerîb nebe. De bêje şengaloka min ê, bêje li halê xerîbên li welatê xwe xerîb bûyî. Li halê xerîbên xelkê xwe, li halê xerîbên Xwedê bigirî û bilûbîne. Ax şengaloka min ê, wa çavê te ji girî ziwa bû, ziwa bû. Belê. Gelekî spas Nav, gelekî spas û her em ê berdewam bikin. Şingal ji bîra nek heyran. Ne? Şengal ji bîra nabe. Belê. Bira di şevê de wilo amade be. Şengala min. Şingala min ê me. Me û dûmana gawirane. Me û dûmana gawirane. Bi lorîkên ji keviran bilorîne şingala min ê. Me, me û, me û dûmana gawirane bi lorîkên ji keviran bilorîne. Û, û şînê. Û şînê xwe, şînê xwe yê ji girnijînê. Û şînê xwe yê ji girnijînê, yê ku pesnê xwedawendê me yê dida û û gilhinara. Û gulhinara mirinê bi mizgîniyan dixapand şînê xwe. Şînê xwe di dilê min de hînî neh. Hînî mehrebanî û destpakiya rengan bike şingala min û tembînameya xwe ya derizî bi şînekî dilsoz di şînê de bilorîne. Di şînê de bilorîne şingala min ê. Belê. Bijî mamoste rastî jî xweş bû. Nav pirsek wilo li derveyî em bibêjin helbestê lê girêdayî bi helbestê wek hest. Em bêjin yanî heger ez bibêjim wek nivîskarekî kurd, romannivîsekî kurd, helbestvanekî kurd tiştek. Wek ku romannivîsek û helbestvanek û rewşenbîrekî kurdên ku îzdî ye tiştekî din e. Yanî em xwe nexapînin. Îca ew ê ku em bibêjin Kurdekî êzdî ye, eger başûrî be, rojavayî be, bakurî be ew jî meselak din e. Lê bi giştî nûçe, êrîş û trajedya dest pê dike. Wek Newaf Bîro nivîskarek te xwe çawa dît di wan kêlîkê de ha, di wan kêlîkan de. Yanî ji dil û can ha. Wek niha tu bifikire ku tu tu di nava qeşakê de yanî tu bijî bifikire yanî carekê yanî materyalên me, dinya me, xezîna me age em jê bi kar tînin, age em bi kar tînin, age em li ser kar dikin peyv. Em ji peyva xaniya ava dikin, ji peyva romana ava dikin, ji peyva asokî dinexşînin. Va peyvê me çi ne berî em bêjin Peyvê me ew ê me bi bi zimanê me ve girêdayî, zimanê me yê zikmakî ve girêdayî. Zimanê me weke ji bo min zimanê min û ê Xwedê yî. Ber ku êzdî duayê xwe her tiştê xwe bi kurdiya wî dikin. Carekî ev tiştekî hanê wek êrîşekî di navêna min û Xwedayê min de yî. Ez pê bawer bim nebim ew mesela din e. Eger ev virê de. Lê ev êrîşa hanê bi salan e me hev heyî û va tiştê hanê ev hanê îro her kesekî bi vê peyva hanê û bi vî zimanê hanê diaxive ger îro ew vê êşê rû bi rû nebûbe lê bavê wî û kalê wî pêşê wî va êşa hanê agê îro êzdî dijîn a pê re îro pê dêşin wan va êşa hanê diyî. Ev ev êşa hanê dîtî. Îca cihê xebînetê yî gê îro hetanî roja îro jî ev mesela hanê gê êzdî ber ku êzdiyê Xwedê ne û ber ku bi Xwedê bawer û ber ku peyva Xwedê di nava vî zimanê hanê de afirandin û û peyva ezda di nava hanê afirandin. Gê bi vê êrîşa hanê têkiliya Xwedê re bi kurdî. Bi êrîşê re rûbirû dimînin. Yanî yanî tu bifikire Tiştekî gi ecêb e gi li vê derê di nav pira di navêna min û Xwedayê min de tê Nav te çawa pêşwazî kirin bêjin êrîş, kuştin, talan, jên yanî tiştên yanî Tiştekî mero nikar bêjin yanî di vê serdema hanê de niha min romanek nivisa min navê Keleşê Reş, lehengê tazî Keleşê Reş. Lê va mijara hanê min bi kar anî ev mesela hanê Enfal û û ayetê Enfala û li ser Kurda hatine bikaranîn û li ser Êzdiya û ser Xiristiyana û ser Elewiya û ser ê xêrî Misilman hatiye bikaranîn. Em zanin 72 ferman li ser Êzdiya hatiye bikaranîn. Êzdî qala 72 fermanan dike. Lê ji 72 fermana pir pir zêdetir e. 72 ferman belkî ê dikare bi nivîs û delîlna bigihîne. Ji 72 fermana wêdetir e. Yanî fermana vê carê hêja bû her hefteyê di dualo. Wek wek tiştekî tu ecêb e ku tu di vê serdema hanê de tu vî tişan hêvî nedikir. Û di vê serdema hanê de Kurd îro em bêjin çi êdê yanî êgê vê peyva hanê ê xwediyê vê peyvê xwe xwediyê vê peyva hanê dibînin xwe di vê serdema hanê meriv hêvî nedikir gi yanî êzdiyê wan erê gi di vê kem vê kambaxiya hanê gi bikin vê rewşek wisa kambax gi karibe gi mesela ne jinê êzdiyan e jinê kurdan e. Namûsa Kurdayî. Her kesek vê peyva hanê kar tînin, belkî weke êzdî bi kar tînin. Erê êzdî taybetiyek wan heyî. Êzdî Ew pir baş. Erê êzdiyek taybetiyek wan heyî. Ev cêwaziya wan jî divê were parastin. Heger taybetiya Êzdiya her reseniya a Kurda jî tê kuştin, orîjînalîta wan tê kuştin, lewma jî divê ev êrîşa ne li ser ewan ê, êrîşa a bi xwe li ser qurmê Kurd e. Nalo ma Kurdê em bêjin pê jî dêşin û em bêjin di wê çarçeweyê de em bêjin rençkêşan û derd û kul sedî melyon ew jî wek Kurd yanî li çîrokê Ne temaşe dikin yanî pê dêşin û hestên wan û derbirîna wan û xewna wan û ez bawer nakim yanî em bêjin di vê çarçeweyê de em bêjin kurdekî ke kurd ji derveyî nasname û netewe û welatparêziyê bikaribe nêzîkî pirsa Şingalê be. Yanî pirsa Şingalê pirsa rihê me ye. Yanî Û rastî jî ha yanî. Îca îca mesela ne mesela Şingalê, mesela mafê Êzdiya tev e, cêwaziya Êzdiya yî, mafê ola Êzdî yî. Em bêjin Êzdî carekê ev belkî niha wisa bi navê Şengalê tê ew kirin lê va jenosîda a li ser Êzdiya tê domandin, ev tê domandin bi sala yî. Ev mesela hanê divê bi kûranî, bi awakî akademîk Ez bang dikim ji bona her hêzeke Kurd, ji bona her rewşenbîrekî Kurd, bo her kesek ê ku xwedî û aîdetê vê ew ê dibîne û ne tenê mesela a Kurdayê ve ji Kurda jî derketî ev karesateke, karesateke hatî serê însanê ê bê guneh, ê bê guneh, ê bê guneh Lê tên ewkirin, Newaf. ev tê hat ewkirin. Tu, tu peyva jê re nabînî. Niha eger bigire tu tê ça viya yanî şîrove bike, tê ça bîne peyva bîne ziman tiştekî Eştir peyv bêj. jê re nayên dîtin. Lê yanî li Kurdistanê bi giştî em bêjin Bakur komkujî yanî ev em behsa kevn nakin lê van sîh salê dawî ê ku em tê dijiyan bi kêmanî komkujiyên pir mezin yanî çêbûne û ji xwe em bêjin dawiya wê jî a herî belkî ji bo wan komkujiyên din a herî ku biçûk bû Roboskî bû a herî yanî em bên Başûr yanî te behsa Enfala kir û em bên Helebçeyê û em bên temam û em bên Rojava em bên duwazdeh Adarê û komkujiya giçê bû û em bên hetanî vê kêlîkê. Pirs wisa di baweriya te de li hemberî komkujiya Şingalê em wilo bibêjin yan trajedyaya Şingalê yan jî çi bûyê em behsa siyasetê nakin. Na na. Lê bertekî, reaksiyon, di çarçeweya rewşenbîrî û wê zemîna a ku em pê mijûl in te têkilî çawa dît? Alî wijdanî de, alî demîr de, alî rih de, alî yanî îşê me jê tune ev yezîdî ye, misilman e, fileyî îşê me jê tune ye. Bes kurd. Ew ez nikarim bêjim ku di wê asta ku tê pan de yî lê carekê jî mesela hanekê êzdî bi rûdana Şengalê re, bi fermana Şengalê re, Bi karesata Şengalê re cara pêşî belkî wisa berfirahî li ser peyva pirsa Êzdî û peyva Êzdî û ola Êzdî hane ew kirin. Carekê Êzdî hatine hatine hacizkirin yanî hatine binpêkirin, hatine ew kirin yanî yanî em bêjin tunekirin, îzolekirin ber ku bi peyvekê û bi çend peyva. Lewma jî ev tişekî hanê ev bi xwe rengekî hanê rengekî ê yanî ber mirinê ve dibe. Ev cara pêşî belkî li ser peyva a êzdiya mijûlî û bi ew dibe ev jî tiştekî hanê êzdî diyar dibe lê ev tiştekî Ruhê me baş e. ji ber em ê dest pê bikin ana em ê pêşwaziya telefonên xwe bikin qurban. Belê. Û tu jî yênekî xwe rehet bik û em ê hêdî hêdî em ê Şev baş Birayê Mihemed dengê min tê te? Erê wala dengê te baş tê. Tu çawa li dengê min tê te? Erê dengê te pir xweş tê Mihemed Mîranî yan? Belê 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 Mihemed Mîlanî. Mîla Mîlanî yan Mîranî? Mîlan Îranê belê. Wey ser çava ji ku telefon dikî? Lê tu çanî baş î? Spas. Ez bajarê Makê. Wey ser çavê min wey gelekî bi xêr. Fermo ji ez naxwazim gelkî dirêj bikim. Belê belê. Ka fermo tê çi ji me re gotiba? Walla ew mesela Êzidî ez deh roja ber televîzyonê şev roj giriyam. Belê. Alo. Belê deng tê deng tê baş deng tê. Erê ew deh roja şev roj wallahî kêm ew mesela Êzidî şev roj digiriyam. Ez îro miletê Êzidî rexne dikim ewanê mezinê wan a. Bo çi? 72 nisûbet hatiye serê wana, ana bo çi heta niha sîlah ranekirine, difa xwe nekirine? Îro mane bindest, îro ew zulm û zelalata ser her wî miletî tê kirinê. Belê. Ma heta nika ew şola nedikir, ew emela nedikir. Însanê çavbidar xalîser e. Însanekî çavê wî di der be, ez bizanim çavê min ê der be, tune îro min re emelekî bike ez xalîser im, gere ew însana xwe xwe difa xwe bike. Belê, belê. 72 Li suba çarçe serê anana hala hê razan hala hê şar nebûne xewê. Bo çi razan hê şar nebûne mesela em Barzanî rava emelekî bo van bike Barzanî nake bira. Kak Mihemed heyran ana yanî ji bo bernameyê qurbana çavê te bim em hinekî behsa derd û kulê xwe bikin em behsa siyasetê Ama ez ez derd û kulê xwe dibêjim. Bisa ji te re bêjim ew tiştekî din e ewa ya îca kê çi kir ne çi kir em bihêlin ji tarîxê re û ji a herî giring ji me re a niha em rizgar Şingal rizgar bikin miletê me yî êzdî ji xwe em nabên êzdî lo kurdê me yî Şingalê em bêjin vegerin cî warê xwe û ji vê trajîdyayê xilas bin ji vê êşê xilas bin qurban. Çima diçe hev Mûsilê, Mûsilê xilas dike, temam ciyê şîe lê ne xilas dike bo Şingalê xilas nakin. Erê îca tê ji wî pirsi lo ana ne problema min e ala çima xilas nake ya xilas dike temam. Belê gere eve Şengalê niha 6000 însanê Şengalê derbider e bo wana xilas nakin ez çime ciyê dinê azad dikine. Hemedê min qurban ji min fêm bike ez çi dibêjim. Ji ber bernama me hinekî taybet e mesela helbest e. Mesela derbirînê yê, mesela em bibêjin êş û derd û kul û xewn lo. Yanî ez naxwazim em bêjin ber bi alîkî din ve herin, belkî em li hevdû nekin ya em li hevdû bikin ya em ê têkevin gelek em bêjin tengereyên pir dijwar de, qurban. Lê dîsa ji dengê te gîha û helwesta te gîha û hestê te jî gîhan qurban. Û ji kwî de telefon de? Mako. Mihemed. Wa Mihemed. Belê belê. Te got Mako? Belê Mako. Belê qurban şikakî yî yan? Be Celalîm Celalîm. A ser çavê min gelekî bi xêr ser serê min ser çavê min û şeva te bimîne xweş û wekîlê silava. Tu jî hemşinî weka silava silava. Ser çavê min gelekî bi xêr. Belê belê Can Can dengê min tê te? Wa Jan Jan. Elo. Elo, şev baş. Şevgeş, şevgeş, birê Ehmed Can Aryan bi te re ye. Erê ez zanim Can min ban dikir min digot Can Can deng ji te nedihat lê halê te çi yî baş î? Wey zor spas, sax bî hûn çawa ne? Wey tu her bijî, tu ji ku telefon diki? Ji Dortmundê. Wey ser çavê min. Ka tê çi me re bêjî şi'rekê tiştekî wilo? Welleh mamoste Hema behsa mesela siyasetê ji min şi'ra re nekin îşev hê? mesela şi'ra ez tê nagihîjim. Ê. Lê ez dixwazim wek dibêje êvara we geş Wey ser bikim. çavê min, wey ser serê min. Ev şeva hicranê wek we nav lê kiriye. Wey te her bijî Rebbî. Bas gelekî û teban helbet te dî ev sê çar heftiyê derbas bûyî ji wextê ku ew karîsa bi serê kurdê me yê zeredeştî hat Şingalê û herêmê wêne bi rastî jî yanî sedmeke gelekî xirab çêkir. Bi gelê Kurd re û bi hemû gelê însanî tev re jî. Belê. Tedî ew grûpê DAIŞ ê terorîstî wan. Belê. Her wa karê bêje ino navnîşanekê dê xuyakirin ez gelek cara di gotarê xwe de jî ez derdixim birayê Ehmed. Belê. Ino beriya 1400 sal wextê ku. Piştî tedî Muhammed aleyhi selat we selam em ê bêjin wefat bû û ê piştî wîna re bi rastî wextê derketin em bêjin welatê Şam û ê Rafîdên û Kurdistan û Îran wê çaxê ewan kesa helbet xiyanet heta li Muhammed û ehlê wî jî kirin. Û vê ce dest bi wan miletê din kirin, wehşiyetek mezin mezin te dî wextê ku bi navê dîn dîsanê ino belav dikirin. Belê. Bi unfê herbet, bi kuştinê û bi revandinê yanî heta nîneha mesela horiya ku danîne gelek dîrokvan Analûz dikin, te dî welatê Horîya û Mîtanîya xuya bû ji ku derê, yanî navbera Diclê û Feratê û heya ev cihê Kurdistan û wan tê de. Ino di wê çaxê de yanî ew revandinê dikirin li ser wan kesê ku ji horiya direvandin dibirin wir digo va horî dijine dihene. Wextê ew welat dîtin te dî sehrayê hatibûn yanî şînî nedîtibûn, dar nedîtibûn, kehnî, çem nedîtibûn. Û Belê, belê, însanê wilo ke dibêje gewre nedîtibûn. Can, can, fikra xwe gişî wilo kurt bike ji bo em dawiyê lê bînin. Li vê derê mexsed ino ev bêwe ev tiştê ku ana dikin, ev efalê ku ana dikin, ev grûpê ha wê wextê têne wek dibêje temsîl dike bêhtir. Lê helbet te dî ev wexta Belê, belê, belê. Belê, ev belê. wexta te dî. Teknîk derketiye, zanebûn çêbûye, ew ê nikaribin wan meremê xwe pêk bînin yanî ew grûpê. Belê heyran jan qurban ji ber hinek dijî ser telefonên lê dîsa jî gelekî spas ji bo yî telefona te û te dî wext jî teng e 100% te hemû tiştê te dixwest dibêj te negotu lê dîsa jî nizar şev baş nizar şev baş. Belê belê. Şev baş mamosta, êvar baş. Çawa yî rihê min? Êvar baş mamosta Ehmed Huseynî. Êvar baş ser çavê min zan. Sax bî spas. Ez ji Kurdistana Tirkî telefon dikim ji bajarê Zaxo. Ji ku? Ji Zaxo. Bajarê Zaxo. Ji Zaxo Zaxo. Bajarê Zaxo. Wey ser çavê min î zan. Sax bî ez xêratina mêvanê te dikim. Gelekî spas rihê min. Bernameyeke gelek xweş e mamosta. Nizar hinekî dengê televîzyonê daxî qurban. Min got ez xêratina mêvanê te dikim û ez dixwazim mijarê ku her tim li ser êketiyê û êkbûnê bim. Ya ew bê guman lo ew ştegalî yanî jêr navê zanê yanî rihê me hebûna me xewna me. Em behsa dîroka em behsa dîroka xwe bikin dîroka me her tim reş e. Belê Îca belê. divê dewan jî bê divê em her tim behsa yeketî û yekbûnê bikin. 100% 100%. Erê wela. Mamosta Ehmed Husênî ez jî carna helbesta dinivîsim. A a wilo xweş ka bêj ka bêj a herî xweş tu bêje ana. Dema we hebê. De fermo. Belê. Dibêje silaveka pêkhatî ji bakur bo başûr yanî ji gerîla bo pêşmerga. Belê. Dibe kef û tu mandî nebî, her bijî û her hebî, hêza min jî ji te re hat, bi qêrî û gazî û xelat, dixwazim bi hizrên cûrewcûr bi hev re bikîn xebat, tenê mîna biratî, bêje min bi xêr hatî, ger ez û tu yek nebin, kes li me nabit xwedî. Kurdistana me yek e, hişyar be jêk veneke, ew parçên tuxîtkirî hemî dizanin axek e. Ger bixwazî wek hevî tu ji min dûr nakevî, ger bi hev re bimirîn baştir e ji ku tu ji min bêj birevî. Spas. Şev baş dema ji nagirim. Nîzar Bêcan ji Zaxo ser serê em ser çavê min. Newaf em guhdarî bikin. Fermo. De bêje şeng ala min ê. Lawija şîrmija bêje. Bêje çiyayê Şengalê bi rojê germ e û bi şevê sar e. Li şûna şîr xwîn ji pêsîra dayika min tê û ji çavê wê xwîn dibare. De bêje tu Xweda yî û tu Ezda me, ka gunehê min çi ye? De bêje şeng ala min ê şîrmijên riya mirinê bilorîne û dilê xwe bi tirsê bitepîne. De bêje şengala min ê lawija sêwiyan ya dayikan bêje mirin bûye xilasî lê heyf û xebîneta han Ku cendekê kuştiyên me li ser wê erdê dimînin. De bêje Şengala min ê bêje, em sêwî ne lê tirsa me ew e ku êzdîtî mîrate û sêwî bimîne. De bêje Şengal û Şengola min ê, lawza lawija Tawusê bêje. Bila per û baskê xwe veke û zarokên xwe ji destê hofa derîn. De bêje bila per û baskê xwe hilke û birîna pê bikewîne. De bêje. Bi saxî şewitîn Em bi saxî şewitîn me pêwîstî bi dojeh û bihişteke din nîne. De bêje şeng ola min ê bêje bila erd û ezman bi hev re bikin hez, girî û şîn. Bijî. Her bijî. Şakirê min şev baş. Şev baş. Şakir piçkî dengê xwe bilind bik qurban. Baş a, spas abê. Navî çi yê Axinê? Belê navê min Ehmed e, ji ji Almanya ji bajarê Axin ez dibakim. Asas tu ji ku yî? Asas ez xelkê Kurdistana Bakur im, ji gundê Bakwan im. Ew li ku yî la? Girêdayî Mêrdînê ye, em bêjin girêdayî. Tu Omerî yî ya na? Mêrdînê Kerboran. A Kerboranî yî? Belê. Wey ser çavê min. Ka Ehmed tu çi me bêjî? Xwedê mamoste min got ê ez jî helbestekê bêjim. Tamam. Ji we re înşallah bi dilê we Wextê me pir teng dibe. Em dest bi helbestê bikin ji gişî xweştir. Fermo. Belê. Hawar ji dest neyara ya anîn ser me kurda Werin ey dost û yara em yekê bikin di peyda Bibin teşbîhê mara lê dijmin bûna di feyda Weka şêrê nizara em girêdin kom û benda Bi hev re em wek bira bin bikin tifaq û koma. Em dev bi xwîn bin wek kura bin em herin qerîna Roma. Em bi tekbîr û bira bin em li hevdû nekin loma. Sed heyfa ku Kurdistan ket bin destê neyara li bajar û şehristan qet kes nekin hawara. Rabin roja me derket şewqê daşa neşîna. Wek risimê bi quwet kurdê hesin hilîna. Şerî bikin bi xîret helqê ji dest Medîna. Hatî ji boy me furset hînik bikin birîna. Wek Ebdilkerîmê Qasim tu Şêx Seîdê Palo. Rakirin ji goristanê te sax kiriye delalo. Nema êdî ez dizarim ji boy kurdan kemalo. Kurdistanê ez dixwazim êdî ez nemînim halo. Li min dengê te xweş tê weka ûd û bilûra Îro li kabê min şaş tê hîvî dikim li dûra Kurdistan wek bihuştê ser bikin şibhê qûra Gelek spas. Wey spas ji te re jî Ehmed, gelekî spas heyran. Gelekî spas, spas ji bo beşdariya te jî. Bêviya gelek carê dijî em dengê hevdû bihîzin û xweska her kesê ku beşdar bibijî wisa em bibêjin helbestekê. Ku bikare bi wateyekê pêşkêşî bernameyê bike. Em jî li hêviya helbestên we ne, em dixwazin dengê we guhdarî bikin, em dixwazin li hewldanên we, li tecrûbeyên we. A dîtir yanî îşê me jê tune ye her helbest çawa yî çilo yî lê bi kêmanî bêhna helbestê jê were. Bi kêmanî jî em bikaribin yanî hinekî rêzê ji bo yî bernameyê jî û em bernameyê jî neguherîn her yek cihê wê heyî. Ev bername şeva hicranê yî, bernama helbestê yî. Em xwe amade bikin, helbestê xwe binivîsînin. Îca asta wê çawa yî, çilo yî em nehatin rexne bikin û a herî giring kurmancî bi û hestên xwe em kurmancî derbibirin. Jê pê vî îca her yek layê bavê xwe yî. Fermo. Belê. Newa belkî ez te qut bikim heke telefon melefon hatin qisûrê me nerhat xwe aciz nek. Fermo, fermo em guhdarî bikin. Ka bêje Şengala min ê. Lawija edûlên xwe bêje. Ya dewrêşên xwe bêje. Ka dewrêş ji bo kê hat kuştin? Edûl ji kê re ma? Şengal çima hate kuştin? Ma rast e êzdiyên herî baş yê mirîne? De bêje û bilorîne. Lawija edûlên xwe bêje Şengala min ê. Ya yê bi ber talan û xenîmetê envala ketiye bêje. De bêje Şengala min. Lawija dara zeytûnê bêje. Kî hat ji xwe re hejek bir. Niha dar zeytûn şût û tazî ye. Kî hat û kî tê ji bo xwe tê. Dar zeytûna min ê. Lewma tu wisa pûç û rewsî ye. Tu êdî bi êzingbûnê ve rû bi rû yî. Hêvî di şer de tê dîtin û aştî peyveke helbestî ye. De bêje Şengala min. Êdî kes nizane li vê xakê kî mêvan e û kî xwedî ye. De bêje Şengala min ê. Lawija Gulê, Binefşê û Nesrînê bêje. Çawa ji qûn ve hil kirin û reş bi serê Şengala min ve kirin. Bêje bextê me reş e, rûyê mirdal û ala wan jî reş e. Mayîna wan li eniya cîhanê deqa reş e. De bêje Şengala min ê. Bêje bila cîhan bextê me yê reş bibîne û Şenga bê Binefş û Nesrîn nemîne. De bêje Şengala min ê. Lawija Hekîmê Loqman bêje. De bêje birîna Şengaliya xedar e. Bila 1001 nebatî ji 1001 nebatî dermanekî çêke û li birîna birîndarê Şengalê ke. Lê birîna namûsê jana zirav e û derdê bê derman e. Bila dermanekî ji bo wê jî çêke. Ger nikaribe bila jin nebin dayik û kura newelidîne. De bêje Şengala min ê bêje axîna keç û keçên li mazata û li li mazata û yê birînên bê derman bêje ax de bêje Şengola min ê. Bêje. De bêje Şengala min ê. Lawija Momina bêje. Bêje li Şengalê şûna baranê xwîn dibare. Zebeniya dojeh afirandin û mirova tê de nale nale. Ji qenca re nema hêlîn û star e. 72 milet helandin û qelandin. 18,000 xulyaqet teriqandin. Zebeniya ji bo ji behiştê dojeh afirandin. De bêje Şengala min ê, li halê xas û pakên xwe bêje. De bêje Şengala min ê, lawija raz û mirazan bêje. Ya qirkirina xwe bêje ya bendên di mejiya de û ya di nîvê bendan de tê kuştin bêje. Kujer ne tenê çekdar in. Kuştin ji mejî dest pê dike. De bêje Şengala min ya Tawus sedema kuştina min hezkirina Xwedê û xerkê xasê te bû ya bextê reş. Ya bextê reşê xwe, ya bexte reşê xwe, ya bêmirazên xwe bêje Şengola min ê. De bêje Şengala min ê, lave û lawija sêwiyan bêje. Bêje Kurd sêwiyê Îslamê ne û Êzdî yên Kurdan e. Mafê sêwiyan nîne. Xwedê destê mirdala de ji maskekî pêştir nîne. Ol û îmana qesas nebû û nîne. De bêje Şengala min ê bila xas mirov ji bo te bikin hawar û qîrîne. De bêje Şengola min ê, lawija hawarê bêje. Me wenda kiriye war û keçên çavreş û yên kezîdirêj e. Xelk û alemê bi navê olê wenda kirî wijdan û namûs û xîret û nimêj e. De bêje bila xatûna fexra derkeve text û tacê xwe bavêje. De bêje li halê şengejina bêje Şengala min ê. De bêje Şengala min ê. Lave û lawija rojê bêje. Bêje ya şêşims bergeh û hawara min tu yî. Çima tu îro û her roj kiras davêje? Wa êdî tîrêjên te me disoje, de bêje Şengala min ê lawija zarokên xwe yên ji tîna û birçîna dimirin bêje. De bêje Şengala min ê. Lawija Êzdiyên Xwedê bêje. Bêje ya Xwedê tu Xweda yî, tu Xwedanê heft Xwedanê 72 miletî û 18,000 xulyaqetî, heft tebek û erd û erşî, tu aviran gaw û masî, ka carekê li halê Êzdiyên xwe bipirse, de bêje Şengala min ê bêje, ma Xwedê ji hejara Xwedayê hejara nîne? De bêje Şengala min ê lawija rojperesta bêje. Bêje yê ji ronayê hez neke wê çawa tîrêjên şems bibîne. Şeva tarî ji asoyê tarî xerabtir nîne. Aso û oldar ola kujer karesata bi xwe re tîne. De bêje Şengala min ê lava yên bi xezwe û talana re ketiye bêje. Of of dayê of. Çawa bikin ya Rabbî ya Îlahî. Lê Nawaf helbest piştî karsata Şingalê bû nivîsandina wê. Bana normal rojê ez malokekê nivisînim hema hema ez heta xerka Şengal gewsa bûyê heger rojek jî ez biflitin me rojê tiştekî yanî ker ewek bi bendek bi jî jê ez xwazim binivisînim ber ku Roj bi roj ev ewê ê Şengalê hetanê ke Şengal di vî halî de be û heta Şengal kirasê reş pêçayî be û hetanê rewş ev bi ez ê hewl bidim ke ez rojê karim ji bo ji bo bendekî mabe wek erkekê a em bêjin a êzdiyekî nabêjim a helbestvanekî û navekî mezin jî li xwe nakim ez dixwazim tiştekî wisa bigirim Bigirim hema wisa erkekê bînim ge şopekê ge peyvekê bira wijdanê ê ge qeşa girtî û ê zingar girtî bira bihil. Pirsek dijî. Em bibêjin li gorî êşa mezin a Şingalê. Yanî em behsa 72 fermana dikin, ew 72 ferman me nedîtine. Yanî em bêjin bav û bapîrên Şingaliyan bi xwe jiyane. Yanî Şingaliyên ku îro jî nedîtine. Ji bo me wek jiyan ev em bêjin fermana ku em dibînin. Yanî heger 73 bi yan 74 bi. Heger fermanê dijî wek vê fermanê bin, nexwe em bibêjin tiştekî pir Yanî efsaneyî ku Êzîdî heta ana mane. Dîroka dîroka Êzîdiya beriya Îsa û Mûsayê Êzî bi afirandina a dinyayê re girê didin. Ev çiqas hezar sal e ev mesela kidine. Lê tu weke bi alîkî zanistî vê lê bifikire. Ji xwe Êzdî, ola Êzdî oleke antîk e êdî. Yanî oleke ge antîk e û divê bi rengekî ge mucîza ke weke ge tiştekî hanê ge em bêjin ge agir negihîştibî. Hatibe gimayî yanî. Loma jî Şengal jî kela ke yek herî dawî a Êzdiya bû. Kela herî dawî a Êzdiya Şengal bû. Loma jî em mucîza ke heta niha gimayî. Loma jî Lê mixabin xelkê netêgihîştî nikare entîkê xwe biparêze. Nikare reseniya xwe biparêze. Û pirsa min jî Newaf di wê çarçeweyê de bû. Yanî ana me ev dît. Me ev dît û her yek jî li gorî xwe û li gorî em bibêjin girêdana xwe bi wê cografyayê re, bi wê tarîxê re, bi wê êşê re 100% wê dan û stendinê pê re bikin. Me di çarçeweya ku Yezîdî ya Misilman çarçeweyek netewî kwîrtir di û berfirehtir di. Lê pirsa min em yanî heger em bêjin fermana heftê û heger di do be heger sê be heger çar be em vê fermanê di vê kêlîkê de di vê kêlîkê de 2014 ne? Belê. Em çawa dikarin wê fermanê zeft bikin? Wê fermanê di rihê peyvê de bi cî bikin, di rihê xeyalê de. Û em yanî hinekî dirêj jî nekin û kin jî nekin û mubalexê jî nekin û derwa jî nekin, em bi rastî rihê wê zeft bikin. Di peyvê de em çawa dikarin? Anka anka gelek tişt hene te dî ji êşa edeb tê afirandin. û tên nexşandin. Eger zîndana Diyarbekir nebiya wê bi çawa bi hezara stran û helbest batane nivisandin. Heger Amûd sînema Amûdê nebiya heger Amûd sînema wê nehata şewitandin çawa zarokê wek te batane û bikirane mesela helbest û pênûse û bikirane wê çima Amûd bibiya bajarê hunermenda û niviskara. Wesa eger Enfal çênebûna wê Kurdê çawa keribûna li herêmê biguna. Lê eger Mehabad çênebiya û em bêjin Qazî Mihemed li wê meydana Çarçira nehatiye wedarkirin, ez dibêjim her her Kurdek eger dîmenekî dîmenekî ê ê Qazî Mihemed ê wexta ke li li sêdarê xistine be ewa xwe ve her saziyeke Kurda de gerek hebe wek ê Îsa heye. Lewma jî hêvîdar im ev mesela kareseta a Şengalê kareseta Şengalê bibe dîmenek Gi ji dîmenekî gi tu bibêje ev. Gi tu vî dîmenekî hanê gi bibe gi tu. Ev Şingala 2014. Erê 2014 û bi viya re jî anî ev ne mesela hanê em bêjin em hindikayê xwe, kêmê xwe, qelsê xwe em bêjin entîkê xwe çawa karin biparêzin û bi wisa jî êzdî Bê belkî vî tişehanê re rabin di nêrîneke din de di asokî de bimînin. Erê. Yanî ew jî erkek e. Erê. Bi taybetî jî meselen dibêjin di vê qonaxê de û meseleyên teknîkê û meseleyên kêlîk bi kêlîk hayedarî ji nûçeyan û ji bûyeran û ji rûdanan û jiyana di hundirê wan kêlîkan de ji bo nivîskarekî, şairekî, hunermendekî, şêwekarekî Yanî ew jî erkekî pir dikare dijwar be, dikare zehmet be. Lê dîsa jî hêdî hêdî xuyayê em ber bi dawî diçin. Bi rastî jî yanî ez bi xwe bi xwe ez ji dil bêjim ha. Yanî qet hayê min jê tune bû ku vayê em gihan dawî. Yanî min jî xwe ji bîra kiribû. Lê dîsa jî ez pir kêfxweş bûm bi hatina te û çendîn westan bû jî. Çendîn nizanim karê te jî pir bû lê dîsa jî pir kêfxweş im bi hebûna te û bi amadebûna te ji bo me û ji bo we jî gelekî spas bînerên hêja temaşevanên delal bi navê xwe bi navê romanivîs û helbestvanê me yê Kurd Newaf Mîro bi navê xwe jî ku navê Mehmedê Huseynî ye silavek pir germ şevek pir xweş û bi xatirê we hetanî carek din di şeva hicranê de Şev xweş hûn di xêr û xweşiyê dimînin bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.